Em ên mêvanê xwe bidine nasîn û piştî wê dest bi bernama xwe bikin. Îro di nava me de Berdevkê Koma Partiya Demokratîk a Gelan Ebro Günay di nav me de ye. Hevserokê Giştî yê Partiya Herêma Demokratîk Saliha Aydeniz û Keskîn Bayindir di nav me de ye. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Öztürk di nav me de ye. Û heyetên me yên ji bajarê me yên Batman, Mêrdîn, Sêrt û Colemêrgê di nav me de ne. Meclîsa hdp û Tevgera Jinên Azad di nav me de ye. Rêveberiyên me yên Şirnexê û navçeyên wê hemû di nav me de ne. Hevşaredarên me yên HDP'ê yên Herêma Şirnexê û meclîsên we û Meclîsa Giştî di nav me de ne. Saziyên me yên Meya-Der û Dayikên Aştiyê di nav me de ne. Û wekîlên me yên HDP'ê Dersîm Dağ, Saît Dede, Nuran Îmîr, Hasan Ozguneş û Huseyîn Kaçmaz di nav me de ne. Niha jî ji bo mafê axaftinê em ê mîkrofonê bidin Berdevkê Koma Partiya Demokratîk Ebro Günay. Bunu verme. Yankı yapıyor. Yankı yapıyor değil mi? Dayikên hêja, jinên berxwedar, Newrozên we pîroz be! Ciwanên berxwedar, Newrozên we pîroz be! Mêvanên ku li Mêrdîn, li Batman, li Siirt, li Cizîr, ji Nisêbîn hatine, Newrozên we pîroz be! Em îro li dilê Kurdistanê, li Botanê agirê Newroz pê dixin, Newrozê gelê Kurd pîroz be! Bugün Kürdistan'ın kalbinde, Botan'ın merkezinde, Elke'de Nevroz'un ilk ateşini yakıyoruz. Kar, kış demeden Kürtler bir hafta boyunca her yerde Nevroz ateşini yükseltecek, her yerde direnişlerini büyütecek ve biz bugün ilk ateşi Kato Dağı'nın eteklerinde Beytüşşebap'ta Elke'de yakıyoruz. Buradan bütün Orta Doğu halklarının, özelde Kürt halkının ve bütün dünya halklarının Bahar Bayramı Nevroz'u kutlu olsun. Nevroz ve Piroz ve Kürt halkı tarihleri boyunca Nevroz'a başarı, direniş ve zafer zaferler yükledi. 2022 yılı Nevroz'u da bu Nevroz'da bizim için başarı, özgürlük ve kazanma Nevroz'u olacaktır. Yıl kazanma yılı, Nevroz kazanma Nevroz'udur. Hep birlikte bütün dünyada Kürt halkı bunu gösterecek ve bugün ilk ateşi yakarak bunu, göster bunu göstereceğiz. Buradan Nevroz'u Nevroz yapanların direniş ruhuyla, Cizre'nin, Nusaybin'in, Silopi'nin, Botan'ın Nevroz ruhuyla bir kez daha hepinizin Nevroz'unu kutluyorum. Bu Nevroz'da Kürdistan dört parçada, bütün topraklarda Kürt halkı Nevroz direnişiyle, ulusal birlik ruhuyla halaya duruyor ve Nevroz direnişini büyütüyor. Bu Nevroz bizim için bizi bölmeye çalışanlara, birliğimize ittifak sok nifak sokmaya çalışanlara ittifak nevrozumuzdur ve tavır nevrozumuzdur. Buradan Botan'ın kalbinden bütün siyasi güçlere sesleniyoruz. Hiçbir yanlış hesaba girmeyin. Hiçbir yanlış hesabın tarafı olmayın. Çünkü Kürt halkı birlik istiyor. Kürt halkı barış istiyor. Kürt halkı özgürlük istiyor ve birlikte yaşamak istiyor. Kürt halkının birliğini istemeyen, Kürt halkının özgürlüğünü istemeyen, halkları birbirine düşman eden elbette devletlerdir ve inkarcı iktidarlardır. AKP MHP iktidarı bütün faşizmini Kürt halkının inkarı üzerinden, farklılıkları yok saymak üzerinden ve Kürt halkını düşman ile ilan ederek büyütüyor. Öbür tarafta ise kendisine muhalefet olduğunu söyleyen, yeniyi yarattığını, alternatif yarattığını söyleyen ama geçmişin bütün inkarını, geçmişin bütün yok saymasını kendisine ve kendisine yol edinen bir muhalefet var. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bizler sizin o kutuplaştırıcı, inkarcı hiçbir politikanıza mecbur değiliz. Bizler üçüncü yolu inşa edecekler olanlarız. Bizler HDP fikriyatını, HDP ruhunu bütün alanlarda hayata geçirecek ve bizler için sonu ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun Kürt halkının özgürlüğü için mücadele edecek olanlarız. Özgürlüğü, demokrasiyi, barışı bu topraklara getirecek olanlarız. Çünkü biliyoruz yok saymakla, inkar etmekle bu ülkede asla çözüm olmaz. Çözüm Sayın Öcalan'dadır, çözüm İmralı'dadır. Barıştan ve çözümden bahsedenler Sayın Öcalan'la barıştan ve özgürlükten bahsedenler, Kürt halkına demokrasi ve özgürlük vaat edenler, Türkiye halklarına demokrasi ve özgürlük vaat edenler Sayın Öcalan'ın 2013'teki Nevroz mektubuna baksınlar. Sayın Öcalan'ın görüşlerine kulak versinler. Sayın Öcalan'la masaya oturarak bu ülkeye demokrasi, barış ve özgürlük getirsinler. Çözüm bir kez daha söylüyoruz Botan'dan. Çözüm Sayın Öcalan'dadır. Çözüm halkların birlikte mücadele etmesindedir. Çözüm faşizm ve inkarcılığa karşı meydanlarda, alanlarda hep birlikte Nevroz halayına tutuşmak, Nevroz direnişini büyütmek, Nevroz'un ateşiyle ısınmak ve mücadele etmektir. Bugün belki Botan'dayız, hava soğuk, karlı ama burada Nevroz ateşi bütün yürekleri ısıttı. Buradan Nevroz ateşi, Nevroz'un sıcaklığı ve direnişi bütün Kürdistan'a ve Türkiye topraklarına büyük bir umut ve mücadele ışığı oldu. Buradan bir kez daha bütün halkların Nevroz'unu kutluyoruz. Gelen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Nevroz ve Cardım Piroz ve İnsal Emre Serbi Kevin, Al Serkeftin, Al Serkeftin. Belê niha jî mafê axaftinê em ê din Hevserokê Giştiyê Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz. Ser sera ser çavara hatin Newroz pîrozahî bibe ji vir her derî ji bona wê vêxistina agirê elkê ew ê azadî ew ê wekhevî ew ê aşîtiyekî bi rûmet ew ê tevahî Kurdistanê tekoşîn bi tekoşînê de azadiyekî sereke bîne. Ji bona wê wateya daxistina agirê Newrozê li Elkê ji bona me wateyekî pir bi qîmet e. Ji bona wê îro em li vir in. Hemû zext û zor jî, hemû qedexekirin jî, hemû nexwestin gelê Kurd werin ba hev û roja aşitiyê, roja wekeviyê, roja serkeftinê em pîroz kin. Nexwestin belkî lê belê car zî bi dirûşmaya dayikan, bi dirûşmayan ciwanan, bi dirûşmaya gelê me nê Botan îro em ê destpêkê agirê Newrozê, agirê azadiyê em ê li vir pêxînin. Hûn dizanin destpêka buharê bi tekoşîna rengê jinan, bi sekna jinan, bi dirûşmaya jinan heştê Adarê da zaten bû Newroz. Heştê Adarê jinan Newroz kirin û ji vir hetanê Newrozê em her roj mîna ruhê Newrozê em ê pîroz bikin hetanekî azadî pêk were. Ji bona wê ew ê qadan da ji bona azadiyê, ji bona rengê jinê û tevahî Kurdan berxwedan em ji Botanê hemû Newrozê wan pîroz dikin. Îro her qadê de tekoşînekî mezin heye. Em ji vir. Ew ê ji bona azadiyê tekoşîn didin. Qadê azadiyê, qadê girtîgehên, qadên tevahiyan em Newroza wan pîroz dikin. Çunkî sekna wan, çunkî tekoşîna wan, çunkî bedelê wan van rojan hanî me hanîn van rojan. Ji bona wê ji vir hemû Newrozê xwestekê azadiyê em pîroz dikin. Îro tê xwestin kî bi rengê Kurdan, bi tekoşîna Kurdan bi rengekî faşîzm were fetisandin. Lê belê em bi 50 sale tekoşînekî bêhempa didin. Vê 50 sale gelê Kurd çar parçe Kurdistanê da mîna parçeyekî Kurdistanê tekoşîn da û azadiya Kurdistanê em dizanin kî 2022 dan da ew nêzîk e. Çunkî gelê Kurd tenê ji bona azadiya gelê Kurd ne, ji bona mirovahiyê tekoşînêk dide. Îro li Rojhilata Navîn xwîna golê ye, îro her cî bin zilm û zordariya faşîzmê ye, ji bona wê gelê Kurd vê bedelê xwe dan tenê ji bona azadiya Kurdistanê ne, hevan demê ji bona demokrasiya Rojhilata Navîn û car ji bona demokrasiya Tirkiyê zî gelê Kurd berxwe dan. Ji bona wê em dibêjin, hetanê gelê Kurd azad nebe, hetanê gelê Kurd ser erdnîgariya xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi nasnama xwe û bi rêvebirtina xwe azad jiyan neke, ew ê li Rojhilata Navîn de zî, ew ê li Tirkiyê de zî ew ê demokrasî pêk nê. Ji bona wê ew vana baş dizanin, ji bona wê çiqas diçin ser gelê Kurd, serî dasî ser jinan jinê Kurd her tim zilm û zordarî, operasyonê siyasî, qetlîam û koçberkirin didin ber me. Lê belê em dibêjin îro em her şert û mercan da em ê tekoşîna xwe bilind bikin, mîna îro girtîgehên tekoşîn didin, lê belê car girtîgehên da jî dixwazin sûçî mirovahî pêk bînin. Em ji vir hezar silav dişînin ew ê li girtîgehan da ber xwe didin. Hezar silav li girtîgehan da ji bona siyasî girtiyên siyasî re. Car îro hûn dibînin her alî da tecrîtekî mezin pêk tînin. Dixwazin bi tecrîtê erê tecrît belkî li Îmralî dest pê kir, lê belê îro hemû qadê Tirkiye, hemû qadê Kurdistanê her hucrê da tecrîtekî mezin heye. Îro car sîstema kapîtalîzm, sîstema dewlet a desthildar hatiye asta xilasbûyînê. Ji bona wê çareserî pêşkeş dike Birêz Öcalan e. Ji bona wê her qat em îro li Elkê de em dest pê kin û hetanê heftiyekî de her qadê de hetanê Birêz Öcalan azad nebe em ê her tim nav qadan de ji bona azadiya Birêz Öcalan em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Çunkî em dibêjin het azadiya jinê, azadiya gelê Kurd, demokrasîbûyîna Tirkiye girêdayê azadiya Birêz Öcalan e. Ji bo wê hetanî Birêz Öcalan azad be em ê zî tekoşîna xwe her cî de bilind bikin û îro îsal 2022 dan Newroza 2022 dan ew ê bibe azadiya gelê Kurd û azadiya Birêz Öcalan. Em bi vê ewkê de. Em ji vir dibêjin hûn çi bikin zî hûn bikin, hûn nikanin dengê Kurdan, sekna Kurdan, tekoşîna Kurdan qedexe bikin. Hûn nikarin dengê Qatoyê qedexe bikin. Ew ê her tim qado, qato, ew ê dengekî bilind azadî biqîre, wekevî biqîre, tekoşîn biqîre. Bimînin xweşî da, Newroz pîroz be, Newroz pîroz be. Belê niha jî em ê mafê axaftinê bidin Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Öztürk. Gelek spas. Ez jî serî de dayika û hemû hevala bi rêzdarî silav dikim ser navê KCD û bi xêr hatin ser çava û ser sere hatin. Ez zêde dirêj nakim, govend jî heye. Em ê govendê jî bikişînin. Ji ber vê yekê du tişta ez ê bînim ziman were parve bikim. Paşê em ê govenda Newrozê em ê bine destpêkirin govenda xwe bigirin. Newroz ji bo gelê me hember metîngera berxwedan e. Newroz ji bo gelê me hember dagirkera serildan e. Vî tiştî herê baş gelê Botanê zane. Her tim hember metîngera, hember metîngera, hember dagirkera her tim ber xwe daye, serê xwe netewandaye, serê gelê me her tim bilind bûye. Govenda azadiyê de ku em Botanê, gelê me Botanê dinêrin, her tim serê govendê de bûye, her çar parçeyê Kurdistanê re jî pêşengtî kiriye. Eva rastîk e. Ew qa tişt kirin. Gele tişt kirin dirêj dirêj em vana vira nabêjin dubare nakin. Me teva me teva jiyan kiriye em zanin. Ev na dehaxî îro bira bizvirin dîroka Kurd û Kurdistanê dîroka Mezopotamyayê bira binêrin. Dîroka me de gele cara deheq hatine. Lê belê rehê qawayê hesinkarê berxwedan berxwedêr her tim deheq jî Zîhniyeta Dehaq jî têk biriye. Îro vî heft salî de em dinêrin Dehaqê berê zulmkartir ev desthilatdarana bûn lê belê lê belê rehê qawayê hesinkar her tim tekoşîna me va berxwedana gelê me va ev reh mezin bû li Îmraliyê Birêz Ocalan Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan va gihîşte asta herê bilind. Îro berxwedana gelê me yê Botanê ku em dinêrin, Birêz Ocalan wê berxwedanê 24 sal e li hember van dagirkera, hember van faşîsta dide meşandinê. Boyê gelê Kurdistanê dide meşandinê, boyê gelê Rojhilata Navîn vê berxwedanê dide meşandinê. Ji boyê xwe na, ji boyê azadiya me, bo azadiya Rojhilata Navîn, boyê aşîtîke rûmet vê berxwedanê hember van faşîsta dagirkera dide meşandinê. Ji ber vê yekê jî 2022 Newroza 2022 de ji bo me dem dema serkeftinê ye, dem dema azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan e. Başqe rê û rêbaz van dagirkera re tune. Têk çûne, têk çûne. Vê Newrozê de jî qada peyamê ye Newroz. Rastî jî gelê me peyamê herê dîrokî, herê girîng qada Newrozê de dide. Ez hêvî me wê hêviyê de, wê baweriyê de me. Gelê me Kurdistanê û tevayî Tirkiyê yê biherqe qadê Newrozê vê peyamê bide van desthilatdara, vê peyamê bide dewletê navnetewî, gelê cîhanê tevayî yê vê peyamê bidin. Careke din ez hem Newroza Elqê, hem Newroza Botanê, hem Newroza Kurd û Kurdistanê û Newroza gelê Rojhilata Navîn tevayî pîroz dikim. Em jî dibêjin dem dema serkeftinê ye, yan serkeftin yan serkeftin. Bînin xêrê xweşiyê de. Belê hevalno niha em ê ji qontara Çiyayê Qato agirê Newrozê pê bixin. Dayikên me yên aşitiyê ji bo ku aşitî û berxwedanek agirê Newrozê geş bike wê niha meşaleyê pê bêxe. Davulcu nerede davulcu? Orada. Ha, onu bir çağırın. Gelsin halay çekeceğiz.